Kelha nemuneyî ya Sûrên Hatûşayê ji bo ku bikaribin hemberî berf û baran û sermaya zivistanê berxwe bidin, tên amadekirin. Ev kelha 65 metrî nimuneyeke biçûk e ya Sûrên 7 kîlometrî. Bi armanca nîşandana mîmariya dema Hîtîtan û şêwaza jiyana xelkê hatiye çêkirin. Surlarımız güneşte kurutulan Bajarê Hattûşa bi sûrekî 7 kilometre hatiye dorpêçkirin. Sûr ji kerpûçan hatiye çêkirin. Ji ber vê salane tê nûkirin. Kerpûçên xerabûne em çê dikin, li aliyê din jî sîwax dikin. Hatta zivistanê amade dikin. Kısımları yeniliyoruz ve aynı zamanda en sonda özellikle Serokê Lîkolîna Hatûşayê Profesor Andreas dibêje, şaristaniya Hîtît berdewamiya şaristaniyên berî xwe ye û bandoreke mezin li şaristaniyên peyxwetê jî dike. Hatuşa'nın bir simge haline gelmiş. Ev xebateke zehmet û giran e. Lê nîşanê me dide xelkê Hîtît ji bo parastina vê perestgehê salane çi qas ket dane. Ev avahî simbola Hattûşa ye. Dibe bi tamamî wek Sûrên Hîtît nebe lê derbarê Hîtîtan de fikrek dide me. Dîroka şaristaniya Hîtît heta 2000 sal beriya zayînê tê vegerandin. Lê avedankirina bajarê Hatûsa heta 7000 salan diçe. Got nimuneyeke baş e ya şaristaniya Anatolya Kurdistan û Mezopotamya ye. 3000 sal berê paytexta Hîtît tê xirakirin û jûr û pêve behsa Hîtît namîne. Heta ku 114 sal berî niha yekem lîkolîn li vê derê hate kirin.